Meclisa Taxa Hilêlê ya bajarê Qamişlo di meha Gulanê de bû pêşniyara şaredariya taxê ku paqijiya wê digire ser xwe pêşkêşê şaredariya bajarê Qamişlo kiribû. Şaredariyê ev yek pejirand û di 14 Hezîranê de peymanek di navbera aliyan de hate îmzakirin. Ji bo vê 16 karmend hatin erkdarkirin, şaredariyê jî çar traktor dane taxê da ku rojane gemar û qirêja ku heye kom bikin. Her wiha Meclisa Taxê ji bo şopandina vê xebatê şeş endamên xwe erkdar kirine. 24 ê Hezîranê bi awayeke fermî dest bi paqijiyê hate kirin û ev mehek û nîv e tax bi awayeke dewam tê paqijkirin. Xelkê taxê jî ji vê gavê razî ne û weke gava serkeftî jî bi nav dikin. Astengiya herî giring bi rastî aliyat in. Aliyatê me kevin in. Traktor in. Tedî çar traktor ji Hilêliyê re me texsîs kiriye. Ema vê demê baş. Yanî vê dema hanê ev şolê 10-15 roja baş e. Em ji wana qut nebûn ji aliyata. Astengî ti astengî tune ne ji milê karkera dihebkî hene. Karker ji derveyê Qamişlo ne. Heta ki tên hebkê hinek jê jî meselen fon jî hindik in bi rastî ji milê va karkera de ji ber vêna jî ser vê esasê henê jî hebkê astengiyê ji wî milî dikişînin. Wekî di niha ana me ji bo vê projeyê jî ji xwe me got Hilêliyê bi taybet meselen bi vê projeyê re bûye. Encama wêna em ana karin di vî wextî de ana em nakarin bê sopere ama ji di binya sopere ji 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 çê çêtirbûnê çêtir yanî baş e. Na na bi Xwedê berê na lê ev fetre kir na bi Xwedê şer'ê me paqij bûne zibal nemayê hema tu bêjî teqrîben yewmî tên paqijî ye wela nema berê em derdiketin şer'e bêhna zibalê dihat ana bi Xwedê tu bêhn tune û paqijî yê wilo bê mala we ve siheta we xweş Xwedê yanî gelekî ba. Şixulê mehek mehek û nîvekî ketî destê mecalisê me yê taxa de. Dema ketî destê mecalisê me yê taxa de bi rastî ferq gelekî çêbûye. Yanî taxê me paqij bûne, erebê gotên şopê ra dicêne dê bi şeklekî rojane şop di şer'a de namîne. Avaya mijarekî projakî bi rastî wek civat em dibînin baştir dibe. Hem alîkarî belediyê jir dibe hem ew ezma ku di hundirê ser belediyê.